Merheba ji we re, silav ji we re, hûn hemû bi xêr hatin Kurdish Lessons Podcastê. Ez Gulê, mamosteya we ya Kurdiya Kurmancî. Îro roja Înê ye û rojê roja Înê, rojên Înê ez kar nakim. Ya rastî Berê, du meh berê, sê meh berê, sala borî, du sal berê min roja înê kar dikir, lê paşê min biryar da, min fikra xwe guherand, min got ez ê rojên înê kar nekim an jî ez ê kêmtir kar bikim. Ji ber vê yekê ez êdî dersên xwe êvara înê nakim. Carinan sibehan, sibehan roja înê ez dersan dikim lê bi piranî ez roja înê dersên kurdî nadim. Û hûn jî dizanin ji ber ku roja înê ji bo gelek karan roja dawî a xebatê ye, roja dawî a kar e, min jî xwest ez jî wisa bikim û êvara înê kar nekim. Weke ku ez jî li ofîsekê kar bikim an jî li şirketekê kar bikim. Lê çi bû? Çi qewimî? Ez ji we re bibêjim. Ji ber ku ez miroveke, jineke îşkolîk im, karkolîk im. Ez henekan dikim, ez ne karkolîk im. Ez carinan zêde dixebitim, lê bi piranî ez normal dixebitim, zêde naxebitim. Êvarê înê Min nexwest li malê rûnim û min got ez çi bikim, ez çi bikim, ez çi bikim. Dûre hat bîra min ku salên borî min li Mêrdînê kulûbên axaftina îngilîzî çêdikirin. Yanî min bi kesan re, bi mirovan re, bi xwendekaran re kulûba îngilîzî, kulûba axaftina îngilîzî çêdikir û îsal jî min dest pê kir. Hefteya borî me dest pê kir û îro jî hefteya diduyan e. Îro ez ê bi wan kesan re pratîka îngilîzî bikim. Min çima dest pê kir? Hûn dizanin min çima dest pê kir? Ji ber ku karê min dersên kurdî online in, li ser înternetê ne, li ser kompîturê ne. Ez carinan bêriya kesan dikim, kesên rû bi rû, axaftina rû bi rû. We fêm kir. Ji ber vê jî ev fikir, fikra kulûbê ket hişê min, hat bîra min. Min got ez çêkim. Hem ji bo mirovên ku dixwazin îngilîziya xwe bi pêş ve bibin, hem jî ji bo min ew ê bibe aktîvîte, ew ê bibe çalakiyek. Û bi vê niyetê, bi vê armancê min dest pê kir. Niha ez li malê me ji doh ve, ji doh ve li Mêrdînê ba heye, ba heye, hecac heye. Hecac dema ku ba pir xurt e û gelek toz heye. Hûn dizanin em dibêjin hecac rabû. Hecac rabû û ji doh ve hecacek heye. Me hemû pencereyên xwe girtin, me hemû şibakeyên xwe girtin. Ji ber ku dema ku hecac heye nava malê hemû dibe toz. Û tozeke sor. Toza Mêrdînê sor e. Erê, we şaş nebihîst. Toza Mêrdînê sor e. Erê, min got hecac rabû û min got ez niha li malê me dimeşim. Min vê sibehê dixwest herim parkê û bimeşim lê ji ber hecacê min nexwest derkevim. Dema ku pir ba heye meş qet nexweş e. Dema ku pir ba heye meş qet nexweş e. Û vê sibehê helbet ez zû rabûm weke her tim. Ez zû rabûm, ez zû şiyar bûm. Saet heft, heft û nîv bû ez rabûm. Min ji mêrê xwe xatir xwest, ew çû û min jî dest min jî dest û rûyê xwe şûşt, diranê xwe firçe kir, firçe kirin û min pirtûk xwend. Min pirtûkek xwend, ev pirtûkeke li ser meşê bû, meş, meşîn, walking. Li ser meşê bû. Xweş bû. Min xilas nekir lê ez ê xilas bikim. Piştî xwendinê min materyalên dersên doh şandin. Doh gelek dersên min hebûn. Doh min şeş ders çêkirin. Şeş ders. Sibehê dersên min hebûn, nîvro dersên min hebûn, êvarê dersên min hebûn û şevê dersên min hebûn. Min şeş ders çêkirin û di dawiya rojê de ez gelekî westiyam. Ez felişîm. I was exhausted. Ez felişîm. Lê ji ber ku doh dersên min dereng xilas bûn, yanî ders koma pre-intermediate di saet yazdehan de xilas bû û piştî wê min nexwest ez li ser kompîterê bimînim zêdetir kar bikim û min got ez ê materyalên wan sibe bişînim û vê sibehê yanî berî saetekê Min materyalên wan şandin û min ji wan re spartek jî şandin. Ez her tim spartekan ji xwendekarên xwe re dişînim û dema ku xwendekarên min spartekan çêdikin û ji bo kontrolê ji min re dişînin, ez gelekî kêfxweş dibim. Ez gelekî kêfxweş dibim. Erê, vêca xwendekarên min ên gelekî jêhatî hene, her tim spartekên xwe çêdikin û her tim pirsan dipirsin, gelekî jêhatî ne, gelekî jêhatî ne. Erê, îro min got ez şiyar bûm, min pirtûk xwend, min materyal şandin û niha jî Ez vê podcastê tomar dikim, ez vê podcastê qeyd dikim. Piştî piştî vê podcastê ez ê taştê bixwim. Ez dixwazim taştê bixwim. Bê taştê ez nikarim roja xwe xilas bikim. Ez taştê dereng dixwim lê ez her tim dixwim. Ez bi piranî taşteya xwe di saet dozdehan de an jî di saet yekê de dixwim û ji ber ku ez dereng dixwim ez heta êvarê jî birçî nabim. Ez heta êvarê têr dimînim. Û piştî taştê divê ez herim Mêrdînê. Hûn ê bibêjin Gulê ma tu ne li Mêrdînê yî, tu yê çawa biçî Mêrdînê? Erê ez li Mêrdînê me lê ez li navçeyeke Mêrdînê me like region ez navçeyeke Mêrdînê me em ji bo navendê for the center dibêjin Mêrdîn. Okay, so when I say ez ê herim Mêrdînê, ez ê biçim Mêrdînê, I mean the center, navend. We fêm kir? Ez ê herim Mêrdînê. Îro xwişka min xwişka min a ku li cem bavê min bû diçê bajarê xwe. Ez ê ji bo wê hin tiştan bikirim û biçim otogarê otogarê û bidim wê. Ez nikarim zêde bi wê re bimînim ji ber ku otobêsa wê zû diçe lê ez ê ez ê tiştên wê bidim wê û paşê ez ê herim ciyekî heta saeta speakingê ez ê kar bikim. Ez dixwazim materyalan amade bikim an jî bixwînim. Lê divê ez ji bîr nekim. Sibê dersa min a fransî heye. Divê ez îro. notên dersa borî bixwînim. Divê ez notên dersa borî dubare bikim. Divê ez spartekên dersa fransî çêkim. Divê ez ji bîr nekim. Û ji ber ku niha ez dimeşim, belkî car caran dengek tê we, dengek. Ev deng dengê cilşoyê ye, dengê mekîneya cilan e. Mekîneya cilan, cilşo niha dixebite û ew cilan dişo. Gelek xweş e dema ku tu karekî dikê û mekîneyeke din, mekîneyeke li malê karekî dike. Bi rastî jî ev konforeke xweş e. Çimkî ji ber ku tê bîra min dema em ez piçûk bûm yanî deh sal berê no 15 sal berê 17 sal berê em diçûn gund gundê xwe û wê demê li malên me av tune bû. We fêm kir? Yanî li nava malê av tune bû. Û ji ber vê jî me cilên xwe dibirin kahniyê. So kahnî is the spring where you have the nature like a source of waters. Em diçûn kahniyê û me li wir cil bi destan dişûştin. Cil bi destan dişûştin. Ew roj tên bîra min û ez dibêjim niha çi xweş e, çi rehet e. Robot heye malê paqij dike, cilşo heye cilan dişo, firaqşo heye firaqan dişo. Erê gelekî xweş e. Lê helbet dîsa jî ji bo jinekê karên malê pir in. Hûn ê bibêjin Gulê ma mêrê te karê malê nake? Dike, carnan dike lê hûn jî dizanin jin her tim zêdetir dixebite. Mixabin jin her tim karê malê zêdetir dike. Û kesên weke min, kesên weke min ku ji malê kar dikin, li malê dixebitin, zêdetir karê malê dikin. Ji ber ku tu naçê tu naçî ofîsekê, tu naçê cihekî, tu li malê yî û tu dibînî mala te ne paqij e, cilên gemarî hene, firaqên pîs hene. Û tu wan karan çi dikî? Ez ez wisa me. Dema ku ez dibînim mitfeqa min gelekî gemarî ye, ez dibêjim divê ez pêşî mitfeqê paqij bikim, divê ez pêşî firaqan bişom û dûre karê xwe dikim. Helbet heke dersên min hebên, heke karekî min î acîl hebe ez karê xwe dikim. Lê wekî din ez pêşî karê malê dikim û dûrê karê xwe dikim. Nizanim hûn çawa dikin? Hûn jin hevalên jin karê malê çawa birêve dibin? Kengî kar dikin? Kengî dixebitin? Kengî karê malê dikin? Erê ev jî ev jî jiyan e. Dewam dike, berdewam dike. Erê min ji we re behsa roja xwe kir, min ji we re behsa doh kir, min ji we re behsa spîkên klabê kir û min dixwest behsa tiştekî din jî bikim lê nayê bîra min. Min dixwest ji we re behsa çi bikim. Erê nayê bîra min. Dema ku hat bîra min ez ê ji we re bibêjim. Erê ev podcast rojnivîskeke min bû an jî em bibêjin rojnivîsk ji dema ku tu dinivîsî zêdetir ji bo ji bo vê em bibêjin roj podcast, roj qeyd, roj tomar ez nizanim. Divê ez navekî Ji bo rojnivîskên dengî bibînim. Ji bo ez navekî ji bo rojnivîskên dengî bibînim. Vê gavê spas dikim mala we ava. Baş e ku hûn hene û hûn li podcastên min guhdarî dikin, hûn min dişopînin, hûn piştgiriyê didin min. An jî baş e ku hûn kurdî hîn dibin. Roja bimîne xweş bi xatirê we heta rojnivîskeke din, heta podcasteke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Paka paka ango bi xatirê we.